Navenda Ruçyan radyoya denge gelden başkodarin hece yürü 12 tabak 2025 seyşemli Brüksel saat 11 lamede 12 eben uçendina var ucede peşkeş bikenindem damazadiya rebera poya. Şehriye Kantola Fırat'e bere xodan kone sersagiye. Pişti ragihandına şehadeta Nurettin Sofi, koçere Urfa o Doğan Ahmet, Libaşarı Kopaneya, Kantona Fırat'e kore sersagiyat bedan. Pişti rezgirti rejime cisamalbatên şehidana Kantona Fırat'e Necme Kenco axivi u sersagi jimalbat u ger rekhwest gut ve sonxariye ku hata daviye de peşenge xode tekoşine bikin. Pişti rejime cisaleşkeriya Kantona Fırat'e İsmail Ali axivi gut, eme şopa Ali Haydar Qaytan, Rıza Atun, Nurettin Sofi koçere Urfa bişopînin eme bîranîn awan bi serkeftinê tajdar bikin. Bi sedan kes ber bi cihê Şîna Tunç ve Meşiyan endamê HPG Ferhat Tunç bi nasnav xebat goyî cenazî û piştî 8 salan duhluwarê wî navçeya Cizreya Şirnexê dibin êrişa polîsan de hat tevfîn kirin. Bi pêşengiya meya derê gelek kes li pêşî avaya dem Partiya Cizrê kombûn û ber bi cihê Şînê ya li taxa Nûrê ve Meş lidarxist. Polîsan pêşiya girseyê girt û Bariqat danî girseyê jî bariqat derbas kir û ber bi mala Şînê ve Meşiya pişre jî ji bo kesên di têkoşîna azadî û demokrasiyê de jiyana xwe ji destane rêz hat girtin. Wekîla Dem Partiya Mêrdînê Saliha Aydeniz axivî got em ji bo êşa malbatê par ve bikin livirin. Emniyeta Cizrê bir rojayê di nava hewldanên provokasyonê de ye. Em êrişa duh li Goristanê dijî cenazeyê hatiye kirin şermezar dikin. Gelê botanê tûcaran serî netewandiye û de ji vir şûn de jî netewîne. Ji bo aştî û azadî em heta dawiyê tê bikoşin. Dayika Tunç Rihan Tunç jî axivê got em ji aştiyê dixwazin. Ne dayikên leşkeran ne jî yên gerilayan bila negirîn. Bila ev dawî be girseyê bertek nişanê polîsên dîmenên mala Şînê dikşînin da girseyê ne hiç polîs dîmenan bikşînin û ji qadê dûrxistin. Girse bi duruşmaya ê şehîd riyaderiya me ye ber bi avaya Dem Partiyê ve Meşiya. Recep Tayyip Erdoğan bu wezîrên xwe re li hev civiya li gûrê agayan têpayîn ev mijar werin nîqaşkirin yek nexşê re û gavên ku di çarçoya pêvajoya de werin avêtin. Agahiyên ku mîtê derbarê tevgera azadiyê de bi dest xistine werin axaftin. Şerê di navbera dewleta İsraîlê û Hamasê de peymana aştê ya di navbera Ermenistanê û Azerbaycanê de yê werin guftugû kirin. Navên endamê komisyonên nû ji serokatiya meclisê re hat şandin. Dem Partî CHP û AKP navên endamên xwe yên nû yên komisyonê ji serokatiya meclisê re şandin. Dem Partiyê Celal Fırat weke endamê nû pêşniyar kiribû. Bi vê yekê dê cihê sê endamên Partiya İYê ku vala mabû were tîjekirin. AKP ji bo komisyonê navê wekîlê Denizli'ye Cahit Özkan û CHP jî wekîlê Ankara'yê Ümit Akdoğan pêşkêş kir. Bi diyarkirina endamê nû re komisyon de civîna pêş bi beşdariya tevahîya kadroyan li dar bixe. Di çarçoya pêş a komisyonê de serrastkirinên yasayî yên tekîldarî pêvajoya çekberdanê gaveyên ji bo xurtkirina aştiya civakî hene. Bi vê geşedanê re dê xebatên komisyonê derbasî qonaxa ken û bibe. Parlamenterê Iraqê axivî û got divê Iraq dijî desthilatdariya dewleta Tirk xwedî helwesteke zelal be. Parlamenterê Parlamentoya Iraqê derbarê dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Iraq û Herêma Kurdistanê de ji ajansê re axivî. Endamên lêjina peywendiyên derve ya Parlamentoya Iraqê Muxtar Musewî got ku desthilatdariyên dewleta Tirk ên li navxaka Iraqê dewam dike. Hîn jî baregehên wan hene û bi hezaran leşker di nav wan baregehan de hatine bicih kirin. Muxtar di dewama axaftina xwe de dibêje
dibêje çareserî ancak bi zextên hikûmeta Herêma Kurdistanê mümkün e ji ber ku operasyon û çareserî ji hikûmeta Herêmê ye. Di dewleta Tirk re biriya operasyonan hewl dide hebûna xwe ya stratejîk li ser rûşlata navîn zêde bike û weke li Sûriyê kirî hegemoniya xwe berfirehtir bike. Parlamentoya Iraqê Sayîr Cuburcî li ser heman mijarê nêrînên xwe ziman û got yên ku bin pêkirinin artêşa Tirkiye li ser xaka Iraqê paşguh dikin baweke rast de rast piştgiriyê jî didin Tirkiyeyê. Ev bin pêkirin jî hemû ji ber pêdengiya fermî û pêşîgirtina yê hinek aliyên siyasî ku ji bo berjewendiyên xwe ve dikin pêk tên. Dawî jî Cuburcî dibêje divê hikûmeta Iraqê ji bo parastina û destdirêjiyên dewleta Tirkiye yê li ser xaka Iraqê xwedî helwesteke zelal be. Qesedê nasemê dû şehîdan eşkere kir. Navenda ragihandina Qesedê bi daxuyaneke nasemên dû şervanên ku dê şerî li dijî êrişên dagirkeriya Tirk û çêteyên wê de li min biçê şehîd bûne eşkere kir. Navendê di daxuyaniyê xwe de dibêje şervanên Qesedê Azad Ararat di meha çilêya vê salê de di şer li dijî êrişên artêşa Tirk a dagirker û çêteyên wê de li min biçê şehîd bû. Şervanê Qesedê Kanîwar Mardin jî di qanûna sala 2024 de di şerê li dijî êrişên artêşa Tirk a dagirker û çêteyên ve deri min biçê şehîd bû. Qesedê sersaq ji malbatên şehîdan û gelê Herêmê re xwest û nasnameya şehîdan û heşkere kir. Şeyx Mûz Özkan bi nasnav Azad Ararat navê dayîk Sedîqa navê bav Osman di çarê çile 2025 de li min biç gundê Atşanê şehîd bû. Ahmet Dîp bi nasnav Kanîwar Mêrdîn navê dayîk Azîze navê bav Musa di nehê kanûna 2024 de li min biçê şehîd bû. Qesedê li ser hewldanên çêteyên hikûmeta Şamê hişyarî da daxuyaniya navenda ragihandina Qesedê wiha ye. Ev çend rojin hêzên hikûmeta demkiya Şamê li bajarokê Dêrhavîr hewl didin agîrbestê têk bibin. Her wiha li derdora taxên Şêx Mehsûd Eşrefê yên Helebê jî di tevgerê de ne. Bi balafirên bê mirov li ser ezmanên her du taxan digerin. Qesedê destşan kir ku ev kiryar li dijî peymana yekê Nîsanê ne û ev hişyarî kir. Em bank li hikûmeta demkiya Şamê dikin dev ji van hewldanên xwe berde. Eger ev tevger bidomin hêzên Qesedê di çarçoya parastina rewa de bersibe bidin. Jinên goran û PYD geşêdanên dawî guftûko kirin. Li navenda serekeya tevgera goran ya li taxa Kurdistan ya li bajarê Silêmaniyê şandeyek jinan ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi jinên tevgera goran re civiya. Ji şandiya PYD berpirsa encûmenê jinên PYD Beriyan Mihemed endama ofîsa peywendiyên jinan ya PYD Şîrîn Şêx Hemedan pêk dihat. Bi rêveberên jinên tevgera goran Peyman Ahmet Nesrîn, Cemal Munîrî Osman, Sozabadan û Gülistan Mihemed re civiyan. Li gorî agayan di civînê de behsa peywendiyên di navbera jinên her du partiyan rewşa siyasî, guhertin û geşedan hatine nîqaş kirin. Her wa mijarên weke rewşa jinan, mijara neteweyîn îçtimanî û tevlîbûna jinan ya siyasetê de hatiye guftûko kirin. Dem Partiye Silha du malbatan kir. Rêxistinên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Çewlik û Kanîreş Silha du malbatên Baysal û Batê kir. Her du malbat avaya rêxisa Dem Partiya Kanîreşê anîgel hev û Silha wan kir. Wekîlê Dem Partiyê Çewligê Ömer Faruk Hulaku rêveberên bajêr û navçeyan û gelek kes tevlî silhê bûn. Ömer Faruk Hulaku ji kêfxweşiya xwe ya ji li hevhatina malbatan anî ziman û got aştiya nav xwe yî geleke girîng e. Macron ji bo Xezayê daxwaza mîsyona dibin çavdêriya netewên yekbûyî de kir. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron bi daxuyaniyekê plana Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ya ji bo dagirkirina tevaya Xezayê rexnekir û got ev plan wê bi sedema keresetek dîrokî û şereke domdar. Pêşniyara min ya koalîsyona nav neteweyî û hewldana Agîrbestan Suudî ya li New Yorkê daxuyaniya hevpariya Qeter, Misir û 17 welatan Netanyahu kiriye nava
matirsi. Aktorên herêmî cara yekeme banga hevpar kirin têpayîn ku ev misyon erkên wekî parastina sivîlan erkê ewlehiyê dewrî desthilatdariya Filîstînê were kirin û peyvîra kontrolkirina agirvestek muhtemel bigire ser xwe. Macron bank li Konsey Ewlehiyê ya Neteweyê nekbûyî kir ku ji bo pêkarina vê misyonê kar bike û got min talîmat daye tîmên xwe bêyî ku dereng bikeve bi hevkarên xwe re dest bi xebatê bikin. Belek odan cemen 3 saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we temaş.